Li Rojavayê Kurdistanê û heta li ser asta Kurdistanê. Şoreşa Şêx Ehmedê Berzanî û 1942 Şoreşa Berzanî. Serok Berzanî rehma Xwedê lê bê wek serokekî hêja yanî remz û simbola miletê Kurd e. Xebatek dûdirêj li ber miletê Kurd e. Yanî heta nehya mukewinata karî bû pêkveciyan orta Kurda û Ereba û Aşûrî û Tirkmana cî bikin. Kurd heta ana bi îtîbar negihane mafê xwe wê zulm hebe. Li hemû deverê yanî li cihê rejîmê, li cihê vê fesailê museleh û li hemû derê yanî. Yanî xuta mekatibê me tê şewitandin û xortê me tên girtin û li wê de xortê me li Efrînê û li deverê din destê van fesala tê kuştin. Tekîd cihê îdanê. Cemhûriya Mehabad dema ku şikest her şoreşek vana dema ku têk çû. Rewşa Kurdî di navbera her du herbê alemî de. Barzaniyê Nemir hata dinyayê. Emrê wî sê salî bû, kete zîndanê Osmaniya de. Piştî 16 sala, sala 1919 tevlî şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd bû. Sala 1920 ji aliyê birayê xwe Şêx Ehmedê Barzanî ve hate teklîfkirin ku alîkariyê bi şoreşa Şêx Seîdê Nemir re bike. Derbasî Kurdistana Îranê bû li kêleka Qadî Mihemed sala 1946 de Cumhuriya Mehabad ragihand.